Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sat. Xweşhal im ku di xelekeyeka dî de ji bername Êvara Badînan ez hatime xizmeta heweyên berêz. Pîvyayekê ku ew babete di vê xelekê de me bo amade kirî bibite cihê razamendî hewe û em bişên xizmeta heweyên berêz bikin. Ayzan wek wê diyar ku di êkî meha 6 de salroja damezrandina Êkê Niştimanî Kurdistan e. Her bi vê helkeftê jî germtirîn pîrozbahiyan arasteyê hemî biborin arasteyê hemî kadr û endam û layengirên Êkê Niştimanî Kurdistan dikin. Her dîsan serê rêz û newazişê bo xêzanên şehîda dadinên ku berhemê xwîna wan şehîdaya azadiya Evrûkê em tê de derbas dibin. Bîneran wek wê diyar ku dê biborin. Bîneran bo vê xelekê jî me babetê bêjin rolê Êkê Niştimanî Kurdistan Di 41 salên borî de dê ête gengeşekirin digel Zekî Ramadan kargêrê malbendê çarê rêkxistina Duhok. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas bim. Mamosta gel dest pêkê em dest pê bikin ku serdemên borî de ku 41 salên xebata Êket Niştimanî Kurdistan de çi giringiyek hebû ku tu wî serdemî de Êket Niştimanî Kurdistan bihête damezrandin? Belê, spas helkeftina borîna 41 sala li ser damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan Li vêrê bi germtirîn pîrozbahiya arasteyî Rêberê Bizava Rizgarîxwaziya Gelê Kurd hevalê Hêja Mam Celal û hevalên Mekteba Siyasî û Serkirdayetî û tevaya kadir û dost û layengirên Yeketî Niştimanî Kurdistan dikem. Pîrozbahiyê li deykê şehîda, li kes û karê şehîda, li pêşmergehên evroke bi xwîna xwe berevaniyê ji xaka Kurdistanê dikin. Bi giştî bi vê helkeftê pîrozbahiyê li tevaya xelkê Kurdistanê dikin. Çunke Yeketî Niştimanî Kurdistan ne tenê yeketiya kadir û dostên yeketiyê ye, Yeketî Niştimanî Kurdistan hizba tevaya xelkê Kurdistanê ye. Bêguman damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan qonaxeka geleka hestiyar da bo ku piştî îmzakirina rêkeftinnama Şûma Cezayîr ku wê egerê hindê şoreşa Eylûlê ji nav biçitin û bi umêdiyeka gelek gelek mezin di nava xelkê Kurdistanê de peyda bû. Êdî tir dol û çiya û nehalên Kurdistanê ji dengê tivengan, ji hebûna pêşmergey hate valabûn. Ji ber hindê Yeketî Niştimanî Kurdistan damezrandina wê tu qonaxê de giringiyeka gelek gelek mezin hebûye. Heger em bên sehkeyne yekem beyannama damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan ku pertokek bi navê Yeketî Niştimanî Kurdistan boçî dê giringiya damezrandina yeketiyê de yeketiyê bi ronî dê bo me aşkera bîtin. Yeketî Niştimanî Kurdistan helbete bi ragihandina xwe bi damezrandina xwe bi şêwazekê nî bi felsefeyeka nî bi sistemekê nî hizbayetiyê hate damezrandin. Ew bi hemî zanî Yeketî Niştimanî Kurdistan wek rêkxiraweka nîmçe bereyî hate damezrandin û bo hindê ku bişêtin mifay ji şiyan û xizmeta teva çîn û tuêjên xelkê Kurdistanê bibînîtin. Mifay ji şiyan û bijîn taqatê hemî bijîn çînên xelkê Kurdistanê ji rastî bo çepî ji ber hindê Yeketî Niştimanî Kurdistan şiya bi şêwazekê nî bi uslûbekê nî tir bête sahê da û carekayî tir umêdekê bidete xelkê Kurdistanê. Belê. Mamosta li demê Yeketî Niştimanî Kurdistan hatiye damezrandin taban piştî şikestina şoreşa nûya germê Yeketî Kurdistan Yeketî Niştimanî Kurdistan hate damezrandin. Destpêka damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan de çi hêviyek bi xelkî hatiye bexşîn yan çend umêdek li dev xelkî peyda bûye ku careka dî miletê Kurd dê şêt berdewamê bi şoreşên xwe det? Bêguman hêviyeka mezin carekayî tir bo xelkî vegerande ve çunke rastî ji encamê wê rêkeftinnama xiyanetkarî xelkê Kurdistanê bi giştî tûşî bêumêdiyeka gelek gelek mezin bû. Her li destpêka damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan û belavbûna beyannama damezrandina wê hêdî hêdî umêdek dev xelkê Kurdistanê peyda kir we Yeketî Niştimanî Kurdistan bû egerê hindê ku dost û dijmanan re rabigehînîtin ku miletê Kurd miletekê zîndû ye, mileteke li ser heq e, xudan maf e, hîç pîlan û hîç dijminek neşitin rêkê li armanc û xebata we ya rewa bigirtin bo gehiştina armancên xwe. Belê mamosta. Li vêrê eger em behsê wan armanca bikin ew ê cenabê te behs kirî piştî damezrandina Yeketî Şimalî Kurdistan miletê Kurd bi giştî çend gehiştiye wan armancên cenabê te behs diket? Ez şêm bêjim eger mubalexe tê de nebît Yekîtî Niştimanî Kurdistan take hizb e li Kurdistanê û em şêm bêjin Rojhilata Naverast jî ku bi dirêjaya 41 salên xebatê ew armancên bi xwe wekû wekû nexşerêge wekû siyaset bi xwe darêştîn zorbeyê zorî wan armanca bi dest ve hatîne. Ev roke xoşbextane ji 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 encamê xebata dîr û dirêja Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Hizbê Dîtirên Hevpeyman û ji qurbanîdana kurên Yekîtî Niştimanî Kurdistan û kurên Kurdistanê ev roke miletê Kurd gehiştiye di qonaxeka geleka pêşkeftî de. Her wisa eger bên û di barê demokrasiyetê de ku êkiş armancên serekî yên Yekîtî Niştimanî Kurdistan bo hatiye damezrandin û xebat bo kirî ev roke miletê Kurd rast e kem û korî jî me hene lê vî biwarê henê de di biwarê cîbecîkirina prensîbê demokrasiyetê de ta radekê baş pêşveçûnek bi dest ve hatiye di biwarê azadiya raderbirîn de ku Yekîtî Niştimanî Kurdistan destpêşxer bû her destpêka damezrandina wê dirûşmê nan û azadî hatiye bilindkirin çendîn nimûne li ber çav hene ku demê tengaviya de demê şoreşê de Yekîtî Niştimanî Kurdistan ev prensîpe piştguhneyê xistiye û eger em bên behsî nimûna Xwedê jê razî Mukriyanî bikin baştirîn nimûne ye ku Yekîtî Niştimanî Kurdistan di meselê azadiya raderberîn de pêşpîşeng bû di biwarê ragihandinê de di biwarê pêşmergayetiyê de destpêşxerî bûye û ev roke xoşbextane pitiriya wan armancên Yekîtî Niştimanî Kurdistan xebat bû kirî û xebatê bo diketin dest ve hatîne. Belê. Mamosta ev azadiya tu jî dibêjî ku li ser esasê azadiyê Yekîtî Niştimanî Kurdistan hatiye damezrandin. Yekîtî Niştimanî Kurdistan çend şiyayê vê azadiyê li dewrûberên xwe jî di nava takî de biçînît? Xwe Yekîtî Niştimanî Kurdistan her bi siruştê xwe, bi tebîetê xwe wextê hatiye damezrandin me me da diyarkirin ku wekû nimçebereyekî çendîn bîr û bawerê cuda cuda xirve kirin û milmilaneyeka rewa di nava Yekîtî Niştimanî xwe bi xwe jî de peyda bû. Ev gerê hindê bû ku kesayetiyeka mikum nav kesê takê Kurdistanê de peyda bît her ji destpêka şoreşê û heta evroke jî ku kesê Kurd hest bi hebûna xwe biketin, hest bi kesayetiya xwe biketin, kesek azad e. Ji ber vê çendê jî Yekîtî Niştimanî Kurdistan heker bê sehkeyê ku êkê ji xalê gereng gelek gelek giring e ku em wekû kadirên Yekîtî Niştimanî Kurdistan, dost û layengirên Yekîtî Niştimanî Kurdistan şanaziyê pê dikin, em li ser esasê azadiyê, rexnê, rexne li xwe girtinê em hatine perwerdekirin û hîç di demekî heger ew rexne li me li xwe bi xwe girt bîtin, me li ser kirdayetiya xwe girt bîtin, tenanet me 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 li kesê sekreterê giştî girt bitin, em azad bûyne. Ev e jî serweriyeka mezin e bo me wekû Yekîtî Niştimanî Kurdistan 41 sala şiyaye kes kesanekê wesa perwerde biketin ku ev rûke encamê wê têkoşanê û wê hizra pêşkeftin xas piştî serhildanê heker bên sehkeynê li devera Yekîtî Niştimanî Kurdistan yekem rojnama ehlî li devera Yekîtî Niştimanî Kurdistan derket yekem kenalê ehlî ku rexnê bigirtin li devera Yekîtî Niştimanî Kurdistan derket û hema bi heman reng meselê raderbînînê û xwepîşandanê û tenanet hatine ser cadê ev e hemî destpêşxerî bûn û nimûne bûn û destkeftiyên Yekîtî Niştimanî Kurdistan in ku em şanaziyê pê dikin. Belê. Mamosta li demê damezrandina Yekîtî Niştimanî Kurdistan de Yekîtî çi rolek hebû di şoreşên şoreşên wî serdemê de yan jî bêjin li dijî hikûmeta Behs çi rolek hebû ku li dijî wan şoreşên encam bide û ta ta nûke jî wan şoreşa çi der encamek hebûye evên Yekîtî Niştimanî Kurdistan li dijî rejîma Behs encam dayîn. Heger bên sehkêne mêjûya Yekîtî Niştimanî Kurdistan û ez ew dastanên Yekîtî Niştimanî Kurdistan tomar kirîn. Destpêka şoreşa niya gelê me û heta berî serhildanê û noke jî bi rêbirêbûna terorîstên Daîş heger kesek nêzîk Yekîtî Niştimanî Kurdistan nenyasîtin ewan dastana tu bo vegerî îhtîmale li defî tiştekî xeyal bîtin yanî şêwazê. Yê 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 pêşmergayetiyê yê şerî li serdemê şoreşaniya gelê Kurdistanê hate guhartin ku ku yanî siyasa û sistemên eskerî ji da tiştekê mihal bûye yanî mefarizê Yeketî Nîştimanî Kurdistan deşta Germiyan bi dehan dastanê mezin tomar kirîne ku şiyaye tirseka mezin bêxte dilê dijminî de ku dijminekî gelekî yê difin bilind bû, wesa hizir dikir ku yê dîtir piştî wê îmzakirina rêkeftinnamê û ew pîlana li ser gelê Kurd hatiye darêjtin û şoreşeka mezin a Kurdan ji nav birî, yê dîtir mihal heye yanî kesek bêtin û careka dîtir li ber singî wa bi rast dîtin. Ji ber vê çendê yanî tu sehkê yanî Yeketî Nîştimanî Kurdistan Di wan bawara de destpêşxer bûye. Tenanet di dahêneneka dî Yeketî Nîştîmanî Kurdistan di nava şoreşê de peyda kir. Ew jî serkirdên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan sermeşq bûne. Herdem serkirdên Yeketî, fermandên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li pêşiya here pêşiya sengera bûyne, pêşiya pêşmergey bergirî ji xaka Welatê xwe kiriye û belge jî bo vê çendê take hez be hinde serkirdê pê hatine şehîd kirin li sengerên şerî û her wisa di zîndana de bergiriya zîndanê û dehan serkirdên Yeketî Nîştimanî Kurdistan giyanê xwe qurbanî doza rewaya gelê Kurdistanê kiriye. Belê. Mamosta li vêrê eger em bêne ser rolê Heval Mam Celal, rolê Heval Mam Celal çi bû di damezrandina yan jî bêjîn di şoreşên di wî serdemî de? Rolê Heval Mam Celal çi bû li dijî rejîma Behs ku piştî şoreş dest pê kirîn? Rolê Heval Mam Celal çi bû di damezrandina Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan de? Rolê wî çi bû di van şoreş û van pêşhatên di wî serdemî de hatîne pêş? Helbet yanî cenabê Mam Celalî rolekî gelek gelek mezin hebûye û ez vê dikê neşim wesfa rolê cenabê Mam Celalî bikem çunke Mam Celal her damezrênerê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bûye û rolekê dîr û dirêj tenanet di nav Partî Demokratî Kurdistan jî de hebûye, di nava Şoreşa Eylûlê jî de hebûye û Piştî damezrandina Yeketî Nîştimanî Kurdistan, Îmam Celal bi hikmeta xwe, bi diplomasiyeta xwe, bi karîzma xwe şiyaye evê şoreşê. Eger ez şên bêjime te yanî 80% serkeftina şoreşa niya gelê me, serkeftina Yeketî Nîştimanî Kurdistan rol û karîzma û felsefe û eqliyeta cenabê Mam Celalî boye şiya. Peywendiyê gelek gelek baş peyda biketin û bo hindê ku piştevaniya şoreşê ya derekî bû peyda biketin çi ji aliyê çekî, çi ji aliyê menewî, çi ji her aliyekî tir be. Ji ber vê çendê yanî em bînîn evroke xiyaba cenabê Mam Celalî me ve diyar e. Bi Iraqê ve diyar e, bi Herêma Kurdistanê ve diyar e û vê navçê navça Rojhilata Navîn jî ya diyar e. Belê. Mamosta eger dê li vî bide min ez dê peywendiyekê wergirim. Kak Mihemed gel me şeqila we. Fermo Kak Mihemed. Başî berêzim. Zor spas. Fermo Kak Mihemed. Bi xêratî mîwanekeş de. Belê. Kaka wext wextî xwe eger şorşî Eylûl damezra, şorşî Eylûl damezra Êran û ئێران و ئەمەریکا بۆ بەرژەوەندی خۆی شۆڕشی کوردیان یانی ئەوە دەست پێکرد بۆ بەرژەوەندی خۆیان ئەگەر ئیشیان پێ نەما بە کورد کوردیان تاواندەوە شکستیان پێ هێنا دوایی خەلیجی عەرەبیان دانێ و خەلیجی عەرەبی سێ جەزیرەیان دایە ئێران ئێران کوردی فرۆشت دەبوایە کورد شارەزا بێ کە ئێران ئەمەریکا گەمەی پێ نەکا یاری پێ نەکا بە کورد بەس سەرکردایەتی کورد ئەو دەمە ئەوەندە شارەزا نەبوو وەی زانی حوکم دەدەنە کورد یانی بۆ بەرژەوەندی ئێران و ئەمەریکا بەکاری هێنا دوایی ئەگەر لە بارزانیان پرسی وتیان شۆرش دەست پێکەینەوە گۆتی ئەمن جارێکی دی شۆرش دەست پێ ناکەمەوە گۆتی دەست پێ نا چەندی حەولیان دا لە ئێران گۆتیان وەرە شۆرش بکە گۆتی من جارێکی شۆرش ناکەم چوە ئەمەریکا یەکێتی نیشتمانی کوردستان نەبوایە بە حەیاتی خۆی شۆڕش نەدەبوو. یەک حیزب شۆڕشی نەدەکرا هەموو دەڕۆیشتنە ئەمەریکا و ئەوانە و ئەو پارەی کوردستانیش هەبوو هەموو بردیان شۆڕشی 74 ئەو پارە کە لە کن حەمایل خان بوو هەموویان بردە ئەمەریکا بۆ خۆیان بەکاریان هێنا ئەو پارە. یانی شۆڕشی کورد لەسەر 74 لەسەر شتێکی زانستی نەبوو یانی هەر یانی بنەماڵەیی بوو شۆڕشەکە شکستی کرد و ڕۆی بەس یەکێتی نیشتمانی مام جەلال کاک نەوشیروان بە زانایی خۆیان بە ڕۆشەنبیری خۆیان شۆڕشیان هەڵگیرساندەوە ئێمە دەبێ هەموو میللەتی کورد بزانێ ئەگەر یەکێتی نیشتمانی کوردستان نەبا بە حەیاتی خۆی کورد شۆڕشی نەدەدیتەوە. زۆر مەمنونین زۆر سپاستان بەلێ زۆر سپاس کاک محمد کو تو شقلاوە دیگەل مە بووی بەلێ مامۆستا ئەرگەم بینە سەر ئاخفتنا کاک محمدی کو بێژیتن خۆت وی سەر دەمیژی دا ئەمریکا و ئێرانێ بۆ بەرژەوەندی خۆ کورد کاردینا لێ پشتی یەکێت نیشتمانی کوردستان شۆڕش کری و هاتیە دامەزراندن ڤێرێ تو چ جیاوازیەکە دبینیت ناڤا گۆڕەپانا سیاسی هەرێما کوردستانێ دا؟ خۆ بێگومان سیاسەت مەبدەیەکت سیاسەتێ دا هێت بیشتن هەواڵ نینە هەر و هەر نینە دژمناتیا هەر و هەر ژینە بەلێ بەرژەوەندیت هەر و هەر یەت هەین لەێ درکێ ئەز باوەرم بابەتێ مە نینە کە ئەم بێین بەحسی ئەسبابێن کەفتنا شۆڕشە ئەیلولێ بکەین لێ خاڵێک هەیە کو هزرا من بۆ وی سەردەمی ژی دگونجێتن ئەم تاکیدێ لەسەر بکەین و کاری بۆ بکەین ئەو ژی ئەوە ئەم بزاڤەکا ڕزگاری خوازینە ملەتێکی بندەستین درێژایا مێژووی غەدرا لە مە هاتیە کردن بۆ vê çendê pêdiviye yani ew çem istiqtabatê li deverê heyên çi wî serdemî serdemê şerê sar û an evroke ew istiqtabatê çêbîn li menteqê bereyê sunne yan bereyê şîe bo me dest nadetin em wekû Kurd îklayî bigirîn belkû di berjewendiya me de ye em balansê rabigirîn û em bişên bo şoreşa xwe, bo destkeftiyê xwe, bo berjewendiyê xwe mifay ji hemî aliya werbigirîn. Wekî cenabê Mam Celal gelek cara dibêjtin nabîtin Kurd hêlkê xwe bikenet bijîn salka hîç aliyekî de. Belê, belê. Belê peywendiyeka diyar digel me de Kak Merwan fermo. Êware baş. Belê Kak Merwan fermo. Êware baş. Baştir û xweştir. Belê Kak Merwan dengê te ête min. Belê. سەرەتا بەخێرهاتن میوانە بەڕێزەکە دەکەم. بەلێ زۆر سپاس. من هیچ پرسیاری وام نییە جگە لە پیرۆ جگە لە پیرۆزبایی یادی دامەزراندنی یەکێتی نیشتمانی کوردستان لە هەموو یەکێتیەکانی دەڤەری بادینان. حەقیقەت تریسکەی شۆڕشی یەکێتی نیشتمانی کوردستان سەرەتا لە بادینانەوە دەستی پێکرد. من دووبارە بەخێرهاتنی ئەو میوانە بەڕێزە دەکەم و هیوای سەرکەوتن و دووبارە پیرۆزە یادی دامەزراندنی یەکێتی نیشتمانی کوردستان لە هەموو یەکێتییەکان بە تایبەت یەکێتیانی بادینان دووبارە ڕێزمان جەلال زۆر سوپاس. بەلێ زۆر سپاس بۆ تە کاک مەروان. ڕەمەزان گەل مە دایە ژ بەر دەرەج. فەرموو کاک ڕەمەزان. یەکەم خێراتنا ئەو برادەرێ خۆ دکەین برادەرێ گەل تە. بەلێ زۆر سپاس. پیرۆزبایی لە یەکەتی نیشتیمانی کوردستان دکەین ژ بۆنە دایک بوونا وی. بەلێ کاک ڕەمەزان. یەکی شەش دامەزراندنە پیرۆزبایی لە هەموو خەلکی کوردستانێ و بە تایبەتی مام جەلال تاڵەبانی. بەلێ تە پرسیارەک مێڤانێ مە هەیە کاک ڕەمەزان؟ خودێ ئەڤ یەکەتیا یەکەتی دامەزرا ڕۆژەکە یانی ڕۆژەکە تۆ هاتە شۆڕشێ کە خەلکی ئومێد بە شۆڕشێ نەمابوو مام جەلال شۆڕشی ناڤە خەباتێ. بەلێ زۆر سپاس کاک ڕەمەزان کو تژ بەردەرەشت گەل مەدا بووی. مامۆستا ئەگرم بینە سەر دەستپێکا دامەزراندنە یەکە نیشتمانی کوردستان ئەم بێژین مەفرەزên وێن دەستپێکل دەڤەرە بادینان هاتینە دانان لێ بۆچی نوکەدا دەڤەرە بادینانش هەمی دەڤەرên دیش لە یەکەتیوە مەغدورترە؟ بێگومان ئەڤە ژی سەروەریەکە بۆ مە کادرێن یەکێتی نیشتمانی کوردستان لە دەڤەرا بادینان کو یەکەم مەفرەزە پشتی دامەزراندنا یەکێتی نیشتمانی کوردستان و هەلگیرساندنا چریسکا شۆڕش aniya gelê me rêberatiya Yekêtî Niştimanî Kurdistan li devera me bûye. Şehîd İbrahim Ezo navekê pir şikind pir pîroz e di dîroka Yekêtî Niştimanî Kurdistan bi giştî û bo me wekû Badînan. Her wisa Yekêtî Niştimanî Kurdistan em li Badînan em şên bêjîn derwazê şehîdên şoreşaniya Yekêtî Niştimanî Kurdistan e. Lê hindek barudoxê taybet li devera Badînan hatine gorê û bi taybet piştî şehîdkirina hevalên me li destpêka şoreşê û ew zirofên siyasî li devera Badînan peyda bîn û boye egerê hindê ku. Yeketî Niştimanî Kurdistan beramber wê têkoşan û wê xebat û wê qurbanîdana li seranserî Kurdistanê day li devera Badînan ew senge nebitin. Ji ber vê çendê yanî Yeketî Niştimanî Kurdistan ez bawer nakem wekû bername nava hevaleke serkirdayetiyê an mekteba siyasî de bît bo hindê ku xwedê neketin yeketiyên Badînan pêşgoh bêxin lê barodoxek peyda bûye li vê deverê me vê nevitim taybetî jî piştî mixabinî ve piştî sala 94ê şerekê navxweyî peyda bû bo egerê hindê ku Yeketî Niştimanî Kurdistan li vê dirkê dîl kevîtin maweyekî gelek dirêj pitirî deh saleka deh sal jî demekê dirêj e bo hindê ku hizbek bête yanî înqîtaek çêbît di navbeyna qiyadê û qaîdê de. Her wisa di vî serdemî jî de piştî îmzakirina rêkeftinnama stratejî di navbera Yekêtî Niştimanî Kurdistan û hevalên partî de her wisa ew rêkeftinname bi şêwazekê ciwan nehate xwarê û nebû egerê hindê ku hevalên Yekêtiyê li devera Badînan pişikdar bin di destkeftiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Ji ber vê çendê sererayî vê çendê jî hevalên Yekêtiyê li Badînan hevalên xwe rakir bûne û şiyayne sengê xwe, sengê Yekêtiyê û balansa hêzê rabigirin çunke gelek cara heke em bên sehkênê encamên hilbijartina çi li 2005 û heta van hilbijartinê dibê jî heger dengên Yekêtî Niştimanî Kurdistanê li Badînan nebane, heger siqlê Yekêtî Niştimanî Kurdistan li Badînan nebaye, lewane bi giştî hêza Yekêtî Niştimanî Kurdistan ew tesîre nebûye. Belê. Belê peywendiyeka dî digel me de ye Kak Ebdulaş Akirê fermo. Alo, baş, çawan baş î? Zor spas Kak Ebdula fermo. Taybeta me mêvana te barê dike. Belê. Belê, vêre min bes pirsiyarek te heye. Belê. Belê, Hizba Yekîtiya Niştimanî Kurdistan ta çi rade çiyaye xizmeta xelkê Badînan biketin? Belê. Çi xizmetek pêşkêşî xelkê Badînan kiriye ta niha? Belê. Bes ev e bo Kak Ebdullah? Belê, zor zor spas. Belê, zor spas bo te Kak Ebdullah. Mamosta ew egerên te behs kirîn ku Yekîtî li devera Badînan şênbêjin ya mexdûr e. Çareseriya van egeran dê çi bîtin evên cenabê te behs kirîn? Pezra min çareserî bi sê rengek in. Yanî yekê ji wan ew e her çend de Yekîtî Niştimanî Kurdistan wekû qiyade wekû serkirdayetî me hinde gazde jî hebin li gel hindê jî re Yekîtî Niştimanî Kurdistan bi çavekî yeksan ber xwe daye devera Badînan sererayê hindek têbînî û mulahezatê me heyîn. Ev e Yekîtî rast e me Li devera Badînan wekû dam û dezgehê di hikûmetê Yeketî kawadirên Yeketiyê neşayîne mixwe jî wergirin lê Yeketî Niştimanî Kurdistan her çend e pêngavê tavê dijîn em ez ez yanî pêş pêşniyaza hindê dikem ez daxwazê dikem zêdetir yanî her hîç nebî di nava muesesatê Yeketî Niştimanî Kurdistan de mekatibê Yeketî Niştimanî Kurdistan de zêdetir giringiyê bi hevalên badînî bidetin. Eger em bên û serkênê piştî derkeftina encamên hilbijartinê dîmahêkê û pêkînana kabînaya heştêya hikûmetê Yeketî Niştimanî Kurdistan pênc wezîr berketin. Yek ji wan pênc wezîra bo devera Behdîna danaye. Heger em bên sehkênê di aliyê diplomasî de Yeketî Niştimanî Kurdistan giringiyeka bi kadirê badînan daye. Ez şên bêjim heta pênc şeş Hevalên Badînî sefîr in evrûke. Lê ev e hemî astê timo Hamedan nîne çiku devera me devereka nazik e. Ew kadirê ew kesê întîmayê bo Yeketî Niştimanî Kurdistan ket li devera Badînan wekî wî kesî ne li Silêmaniyê yan li devereka dîtir xizmetê biketin çiku em hemî barodoxê vê deverê zanîn. Ew kes Heger heger tenane heke tenha bîr û bawer û mebde nebitin ez bawer nakem hîç kesekî bijîn biryar dabîtin bête nava. Rêzên Yeketî Nîştimanî Kurdistan de berjewendiyeka berjewendiyeka şexsî nebûye. Belê. Mamosta te di berdewamiya gotinê xwe de behsê rêkeftina di navbera Yeketî û Goran de kir. Aya piştî ev rêkeftina di navbera wan de hatiye îmzakirin, ta çend dê pitir giringî bi Badînan ête dan yan jî bêjin ku dê pitir li Badînan ête mexdûrkirin? Ev rêkeftinnama di navbera Yeketî Nîştimanî Kurdistan û Bizava Goran de hatiye îmzakirin. Eger em bên serkêne bend û xalên wê rêkeftinê ku 25 made tê de hatine ewîdîkirin. Hîç xalek ji wan xala bijîn tiştê hizbî, tiştê şexsî tê danîne, belku hemî prensîpê di ciwan in bo çareserkirina kêşên giştî yên Herêma Kurdistanê. Ez bawer im heker bijîn dam û dezgehên Herêma Kurdistanê yên şer'î aktîv bibin û bikevine ser karî di berjewendiya hemî kesa de ye. Kadrê Yeketiyê li vê dirkê û hevalê partiyê dibêjin li devera Silêmaniyê jî. Heger bêt û edalet di dabeşkirina îmtiyazata de hebitin li dîv îstîqaqê întîxabî me li vê dirkê jî wekû kadrên Yeketiyê dê me pişka xwe hebitin. Eger bêt û em seh keynên û ke encûmenê parêzgeha Duhokê me li dîv rêja xwe me jimareka dengayê tînan lê heta niha hîç postekê wezîfî li devera Badînan me bi dest xwe ve neynaye. Ji ber vê çendê rêkeftinnama di navbera Yeketî Nîştimanî Kurdistan û Bizava Goran xalê taybet tê danîn prensîpê giştî ne û heger bêt û ev prensîpê tenê bêne cêbecêkirin ekîd ne bes kadrên Yeketî her takekî Kurdistanê dê mifadar bitin. Belê. Mamosta gena bêne ser pirsyara kak Abdulay dibêjîtin giştî ew xizmetên Yeketî bo devera Badînan kirîn çi ne? Me dest me behs jî kir li destpêkê ku Yeketî Nîştimanî Kurdistan ji encamê van barodoxên ku bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn bi giştî û li devera Badînan bi taybetî Yeketî Nîştimanî Kurdistan bijîn hikmetê neda neçûye nava hikmeta bijîn ya meheliya parêzgeha Duhokê de û ez şîn bijime te Hîç midîr daîrek, hîç midîr medresek li devera Badînan yeketî nîne û em hemî jî zanîn xizmetkirina hawlatiya pirêka pirêya bêjîn hikûmetê dam û dezgehê hikûmetê tê de encam dan. Lê ewa ewa girêdayî pêketî Nîştimanî Kurdistan xwe bi xwe ve û girêdayî dam û dezgehên Yeketî Nîştimanî Kurdistan ve hewla û bizavê dayîn bi rêya muessesatê dixwe organê dixwe li vê dirkê ta radeyekî baş xizmeta xelkî biketin xizmeteke baş a şehîdên Yeketî kiriye xizmeta baş ya pêşmerge û pêşmergehên dêrîn û kesûkarên wan hatiye kirin li dîv îmkaniyatê li ber dest. Lê bi giştî çunke Yekêtî Nîştimanî Kurdistan li vê dirikê, li vê deverê hakim nîne, deselat nîne, di hikûmetê de çi postê giring nînin. Ji ber vê çendê ez neşêm bêjime te ku şiyaye li vê dirikê pêngavê wesa pavêjtin. Çunke careke wî dubare kem pêşkêşkirina xizmetguzariya û xizmetên giştî di pirêya Dam û dezgehên hikmetê têne kirin. Belê. Mamosta cenabê te amaje pê çendê de ku heta vê gavê rêveberê xwendingehekê jî êketî me li şênbêjî li Badînan li me nîne. Baş e ev ê wê çendê nagihînd ku ew kesê dibîte êketî ji gelek tişta mexdûr dibît. Bêguman me behs jê kir. Tenha û tenha bîr û bawerên bi felsefa û siyaseta Yeketî Nîştimanî Kurdistan nebin yanî ji bilî va çenda hîç berjewendiyekê danîne ku Kesek bêt întîbayê di nav Yeketî, nav rêzê Yeketî Nîştimanî Kurdistan de biketin. Yeketîbûn li vê deverê gelek zehmettir e ji devereka dîtir. Ji ber vê çendê erke li ser serkirdatiya Yeketî Nîştimanî Kurdistan, ser dam û dezgehên Yeketî Nîştimanî Kurdistan ku bi çavekê meztir, bi çavekê berfirehtir berê xwe bidete kadirên Yeketî Nîştimanî Kurdistan. Ji bilî vê çendê jî heker em bên serkeynê nûke, Devera Badînan devereka stratejî ye. Cîranê Rojava ye ku ehdasên giring, rîdanê giring li Rojavayê Kurdistanê ne. Li ser sinorê parçeka giring a Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê ku ev rokê em bînin gelê me yê berxwedaneka gelek mezin de li. Bakurê Kurdistanê bo vê çendê berjewendiya Yeketî Niştimanî Kurdistan dixwastin ku ev rûke Yeketî siqlekê mastir li devera Badînan tewacuda xwe bidin. Belê. Mamosta li beriya nû keme behs kir ku Yeketî Niştimanî Kurdistan ta radekî şiyaye hizr û bîrên azadiyê di nav dewrûberên xwe jî de biçînîtin. Aya ev hizr û bîre çend şiyayê nava Badînan de biçînît yan jî çend şiyaye ku kesên li Badînan jî welê kin ku bi azadane biryarê bidin? Bêguman yanî ev rûke eger em bên sehkînê ji encamê hebûna teknolojiyayê dinya boya gundekê biçîk efkar û rêdan zîbzî di lehezata de digihine xelkî. Xelkek ev rûke bi taybet genc gencek gelek waî ye ev rû tê digihetin diçêtin berawirdiyê biketin di nava vê deverê û devera hinê de û ew rêdanê bijîn ew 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 mewdayê û fezaya azadî ku li devera jêr deselata Yekêtî Niştimanî Kurdistan de hey bêguman kartêkirina îcabî hebûye her hîç nebîtin heker wekû reftar jî wekû wekû hizr û mêşkê xelkî kartêkirina xwe dê hebitin û ya kirî jî û ez li bawerê me yanî gorankariyeka baş li devera Badînan jî peyda bûye. Ev rûke her çend e bi kêmasî jî em bînin bes xelkek heye bi azadî rayê xwe derdbirîtin xelkek heye heta yanî her çend e kem jî bîtin bes hêdî hêdî ev prensîpa henê eger bo mayekî hîtir jî bîtin ez bawerim di cihê xwe ketin vê deverê çunke dinya beref hindê çitin. Serdem serdemê demokrasiyetê serdem serdemê bîr û rayet azad in serdem serdemê teknolojiyayê ez bawer nakem kesek curetê biketin rê li vê pêla henê bigiritin çunku me dît li devera rojhilata navarast û bi taybet piştî bihara erebî wekî me me çavê xwe dîtî çunku xast û berjewendiyên dewletên zilhêz wesa dixwazitin ku dever bi şêwekê demokrasî prensîpê demokrasiyê azadiyê lê berpa bin bo hindê ku berjewendiyê wayê dîtir jî li deverê bibine parastin. Belê. Mamosta ev kesê badînan bi bîtê êketî çi givaştinek ser tê kirin yan jî eger givaştin ser bête kirin wekû êketî şên bijîn çawa berevanî ji vî kesî bîtê êketî? Bêguman givaştina ser kadirê êketiyê heye li vê dirkê. Heger givaştinek çi ji aliyê siyasî bîtin, çi ji aliyê heta komelayetî jî bîtin û ji aliyê aborî jî bîtin. Yanî sê çar aliyên givaştinê tên ser kadirê Yeketî Niştimanî Kurdistan li vê dirkê. Yeketî em wekû malbend li devera Bahdînan me heta nûke me şiyaye ku sersextane bergiriyê ji mafên endam û dost û layengirêt xwe bikeyn lê ta radekê dîtir jî heker em bên sehkeynê gelek cara ser ser intîmaa hizbî di ber xwe de vî rengî an bi rengekî dîtir givaştinek tête kirin. Ez bawerim ev serdeme jî li dahatî de ev eqliyeta henê nebû me û nebû hiç kesekî dest nadetin çunku dinya berev gorîniya çîtin cîlekê niyê perwerde bûye eqlekê niyê hatiye sahê de êdî ter ew cîlê henê heger endamê yeketiyê jî nebît endamê hizbeka yê bijin ya derveyê hizba deselatdar vê dirkê heger endamê wê jî nebîtin ez ez bawer nakem êdî ter qebîl biketin ku yanî ev maf besît besîttirîn mafê tenê bêne pêşêlkirin. Belê. Mamosta li vêrê ew givaştinê li ser wî kesî êne kirin ev ê bîte êketî wekiriye ku êketî neşê li devera Badînan bi baştirî geşê biket. Xwe Yeketî Niştimanî Kurdistan hizbek e hîç demekî zirofê gelek sextir û dijwartir û Bijîn meztirîn diktatorê çerxê bîstê neşiyaye were û manewiyat û hêza Yeketî Niştimanî Kurdistan lawaz biketin. Ji ber vê çendê hevalên Yeketî Niştimanî Kurdistan li ser bîr û bawerên Kurdayetiya rasteqîne ku Yeketî Niştimanî Kurdistan temsîla wê diketin, raberiyatiya wê diketin, yê hatine perwerdekirin ber hindê givaştin. Ez bawer nakim kartêkirinê Yeketî hevalên dilsozên Yeketî Niştimanî Kurdistan biketin. Mamosta li vêrê eger givaştin kartêkirinê li şênbêjin kadir û endamên Yeketiyê neket, bo ji Yeketî neşiya bi başî şênbêjin geşê li vê deverê biketin. Yan jî bêjin heta ku şila Yeketî jî ev derek ev devereke em bêjin hatiye mexdûrkirin bo çi ê devera Badînan Yeketî neşiyaye ku pêgehekê wisa bi xwe çêbiketin ku pitir Yeketî giringiyê bi vê deverê bidet. Zanîm heker em bên sehkeynê Yeketî Niştimanî Kurdistan devera Badînan teracuh nekiriye. Ev heqetek e yanî. Teracuh nekiriye. Yê lê di astê tumuha me de ye, di astê wan qurbaniyên Yeketî Niştimanî Kurdistan dayîn seranserî Kurdistanê û taybet li vê deverê jî nexêrne. Bes heker em bên sehkeynê yekem hilbijartinê li Herêma Kurdistanê hatine kirin sala 92 de Yeketî Niştimanî Kurdistan 15 hezar dengî nabûn. Eger nisbe jî em hesab bikeyn heft heşt sedê bû. Lê li dîmahîk hilbijartinê hatine kirin Yeketî Niştimanî Kurdistan nêzîkî 40 tiştek hezar denga êtînayîn nisba wê rast e rêja dengderan jî zêde bûye lê heger em bên serkênê wekû nisbe Yeketî Niştimanî Kurdistan teracuh nekiriye. Bes pêngaveka gelek mezin jî nehavitiye. Berawird heger em bên serkê Hevalên me yî til deverê dîtir em bên sehkeynê bijîn teracuhek çêbûye di denga de. Yani eger em bên sehkeynê li Silêmaniyê sala 92 80 hezar deng hebûne. Piştî ku 370 hezar denga 2 milyon deng del wê dirkê hebûne, ev rûke her heman deng bûne. Ji ber vê çendê zerarayê wan zurufê dîtir ew ê me behejê kirîn û veqetiyana ya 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 mawekê dirêj ji encamê şerê navxwe berjewendiyên yê yên yên xelkê li vê dirkê ku hikmet di destê me danîne pitiriya yanî bijîn sercem dam û dezgehên hikûmetê ev rû ket destên hevalên partî dane ji ber hindê yanî heta berjewendiyê xelkî jî li vê dirkê wisa dixwazin ku yanî zêdetir berev Yeketî Niştimanî Kurdistan nehên. Belê. Mamosta li vêrê wekû kadirên Yeketî li Badînan çi ser pêdiviye bihête kirin û di beramber jî de eger hat û kadirên Yeketî Niştimanî Kurdistan devera Badînan şoyan pêgehekê baştir û mukumtir bi xwe bidanin çi pêdiviye li ser Yeketiyê bû devera Badînan biket? Êk ewa pêdivî li ser kadirên Yeketî Niştimanî Kurdistan li devera Badînan Ez bawer im hevalên Yeketiyê li vê derikê yanî ewa tişyan dabîtin ya kirî bi dilsozane erkê xwe cêbecê kirî lê pitir ji me dixwazin em wekû kadirên Yeketî Niştimanî Kurdistan û her wisa dezgehên me yên ragihandina Yeketî Niştimanî Kurdistan em pitir biçine di nav xelkê xelkî de em pitir xelkî aşna bikin bi helwestên Yeketî Niştimanî Kurdistan, bi siyaseta Yeketî Niştimanî Kurdistan û bi mêjûya pir serweriya Yeketî Niştimanî Kurdistan her wisa li serkirdatiya me jî yê bêjin tête xwastin ku pitir giringiyê bi devera Badînan den û li dinyaya hemiyê jî yanî lojîkê siyasetê wisa dixwazîtin her hizbeka li deverekê bijîn xeleka lawaza hizbê li her deverekê bîtin pitir pêtiviye li ser serkirdatiya wê hizbê bernameyê taybet hebitin bo wê xeleka lawaz bo hindê balansa hêza wê hizbê li sertaser bête guhartin û lewra heger bêjîn Yeketî Niştimanî Kurdistan evroke netîcê ew ê îtîfaqê hanê ku ser negirtî û neşayne bêjin bi başî berjewendiyên kadirên Yeketî Niştimanî Kurdistan nava dam û dezgehên Hikûmeta Herêma Kurdistan li vê dirkê biparêzîtin ez ez bêjim Yeketî Niştimanî Kurdistan tişêtin yanî pirêya mekatibê dixwe pirêya organê Yeketî Niştimanî Kurdistan pirêya dam û dezgehê dîtir yên hikûmî çil Bexda bin çil deverê dîtir bin wezareta pitir giringiyê bi kadirê Yeketî Niştimanî Kurdistan li devera Badînan bidetin. Mamosta li vêrê bû çi Yeketî hind giringiyê bi kadirî nadet yan jî bêjin nav dam û dezgehên hikûmî de wekû cenabê te behs kirî ku te gotî tiştê pitir giringiyê bi kadirê xwe de li vêrê bû çi kadirê Yeketî te îhmalkirin şila Yeketî be. Ez nabêjim, ez nabînim kadirê Yeketiyê hatiye îhmalkirin ji aliyê Yeketî Niştimanî Kurdistan ve yan ez şêm bêjim. Ku Yeketî Niştimanî Kurdistan bi bername yan hindek kesên nava Yeketî Niştimanî Kurdistan bername viya bîtin kadirên Yeketiyê li Badînan yan devera Badînan îhmal bike çunku Yeketî Niştimanî Kurdistan hizbeka Kurdistanî ye. Bo Yeketî Niştimanî Kurdistan çawa Silêmaniyê giring e wisa Badînan jî giring e, çawa Kerkûkê giring e wisa Hewlêrê jî giring e, çawa Xaneqîn giring e wisa Zaxo jî giring e. Ez nabînim yanî Yeketiyê Bijîn pişta xwe dabîte kadirê ti yeketiyê li devera Badînan. Lê di astê tumuha me danîne. Eger em bên sehkeniyê li sertaserê jî em waqiîyane sehkeniyê Yeketî Nîştimanî Kurdistan li vê dîmayekê bi hindek hindek barûdoxê piçekê ne sirûştî de derbas bû. Îhtîmala ew gazê me heyîn wekû kadirên yeketiyê li devera Badînan hevalên me yên Silêmanî jî hebin, anî Erbîlê jî hebin, anî ten direkayî tir hebin. Lewra bi vê helkeftê ez forsa dibînim helkefta borîna 41 sala li ser damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan seroşnî pêdaçûneka cezrî bernameyê Yeketî Niştimanî Kurdistan û wekî dibêjin Nêrîna serkirdayetiyên Yekêtî Niştimanî Kurdistan bo barodoxên evroke Kurdistan bi giştî tê de derbas bitin çunku Yekêtî Niştimanî Kurdistan em wisa yê difêlkîn ku hizbeka nîxwaz e û herdem xelk dost û dijmin yê tûşî mufaceyekî kirîn bi wan pêngavê Yekêtî Niştimanî Kurdistan dihavêjtin evroke baştirîn derfet e Helkefta Yekêtî Niştîmanî Kurdistan ku 41 sal ser xebata wê de derbas dibin baştirîn xala bijîn bijîn nuqtet intilaq bêtin Yekêtî Niştîmanî Kurdistan ji evroke dest pê biketin bi ruheka dîtir bi poreyeka dîtir bi manewiyatê dîtir Yekêtî careka dîtir xwe rêk bixetin û organê xwe aktîf biketin û li hemî deveran Yekêtî Niştîmanî Kurdistan bişêtin sengê xwe bêtin çunke yanî ragirtina sengê Yeketî Niştimanî Kurdistan her deverekê bîtin parastina demokrasiyetê ye. Her cihekê Yeketî Niştimanî Kurdistan lê bîtin azadiya lê her cihekê Yeketî Niştimanî Kurdistan lê bîtin demokrasiyeta lê ne tenê ragirtina sengê Yeketî Niştimanî Kurdistan bo kadirê Yeketî Niştimanî Kurdistan giring e. Tenanet bo gişt miletê Kurd giring e çunke Yeketî Nîştimanî Kurdistan serkêşa cêbecîkirina û parastina prensîpên demokrasiyetê ye, parastina yanî azadiya raderbirînê ye. Ji ber hindê ez bînim bûn hebûna Yeketî Nîştimanî Kurdistan sengê Yeketî Nîştimanî Kurdistan zerûreteke bo vê qonaxê û qonaxa dahatiya gelê Kurdistanê. Belê. Mamosta wekû cenab te amaje pê kirî ku Yeketî Niştimanî Kurdistan hemî kadirê xwe li ser nûxwaziyê perwerde kiriye û li ser azadiya raderbirînê perwerde kiriye. Li vêrê kadirên Yeketî li Badînan şiyayne vê azadiya raderbirînê û nûxwaziyê di nava xelkî de, nava cemwerî de belav bikin. Ez bawer im ne di astê pêdivî de bûye. Em Pêtivî ye em em rexnê li xwe bigirîn. Ji ber vê çendê vêca her sebebek hebitin an barodoxên deverê wisa bixwazin. Lewra em wekû kadirên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan li devera Badînan jî pêdivî em pêdaçûnekê bi xwe bikeyn pitir zêdetir em biçîne di nava xelkî de zêdetir em hizr û felsefet û helwêstên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan û boçûnên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan bo her biwarekî ji biwarên ku Evroka li Herêma Kurdistanê Yekêtî Nîştimanî Kurdistan xwedan helwêstên niştîmanperwerane ye. Eger em bên serkeniyê wekû nimûne helwêstên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan bo bo piştevanîkirina xebata rizgariya xaziya gelê Kurdistanê birayê me li parçendiyên Kurdistanê cihê serferaziyê ye. Pêtevî li ser kadirê Yekêtî Nîştimanî Kurdistan li devera Badînan û bi giştî jî yanî ew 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 helwêstê hene, ew siyaseta hene, ew bernamê hene bi hîrî û bi kîrî biçe di nav xelkî de û xelk lê ajna bitin. Her wisa li ser dezgehê di ragihandina Yekêtî Niştimanî Kurdistan jî fere pitir giringiyê vê vê babetî dide. Lewra pêtiviya li ser me em wekû kadirê Yekêtî Niştimanî Kurdistan li devera Badînan zêdetir. Destberdarî karê mektebî bînî pitir biçîne di nava xelkî de çunke Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ji xelkî ye bo xelkî. Yeketî Nîştîmanî Kurdistan pêxemet xelkê Kurdistanê ne çi hîç hîç berjewendiyeka dî teriya hatiye damezrandin û Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bo parastina berjewendiyê xelkî bo bergirîkirin ji mafên rewayên xelkê Kurdistanê rîbarên xwînê yê dayîn. Take hizbe Evrokel li Kurdistanê pitir ji 17,000 şehîda yê dayîn. Belê. Mamosta li vêrê dezgehên ragihandinê wekû cenabê te amaje pê kirî ku pêdiviye hîrtir bername û felsefeya êketiyê bigehîne nav cemawerê. Li vêrê dezgehên ragihandinên êketiyê tu çi az de dibînî ku çend şiyayne felsefe û bernameyê û siyaseta êketiyê gihîne nav cemawerê? Bi rastî li vê dirkê bi minasibê yanî ez hez dikim daxwazekê li serkirdayetiya Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bikim ku bi rastî dezgehên ragihandina Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan li devera Badîna ku me bi xwe bi xwe jî mayekê dirêj di nava ragihandina Yekîtiyê de kar kiriye, xudan kadirekê dilsozê ragihandinê ne. Xudan yanî kadireke bijîn yê profesyonal di barê ragihandina lê ew amîrê di evroke li ber destê ragihandkarên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan li devera Badîna cihê mixabinî ve ne di astê pêdivî de ne. Yanî çi televîzyona Badînan saz bî, çi radyoyê di me bin, çi yanî ragihandina nivêsî bîtin. Ji ber hindê evroke bi van dam û dezgehê tenê yê sade Yekîtî Li devera Badîna neşêtin di barê ragihandinê de serkêş bîtin çunke dinya hatiye guhartin, dinya pêşkef ya pêş ya pêş dikevitin ev rûke di lehezada de heger hawlatî bijîn xeberî werdigirêt û nebînîtin êdî ter ew yê amade nîne piştî du saeta û sê saeta wan roja paştir wî xeberî weribigirê. Ji ber hindê pêtiviye ser Ev yek ji wan xala ye ku serkirdayetiya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan berçav ferbigirtin, girîngîdan bi bi kadirê ragihandinê li devera Badînan ji 2092 heta ev roke dehan ez şêm bijim heta bi sedan kadirên yê çeleng û yê yê gelek baş dezgahên Yekîtî Nîştimanî Kurdistan perwerde kirîne ev roke li vî dezgehî û dezgehê dîtir yê xizmeta Bijîn bajarê dikin û ragihandina Kurdî li vê dirkê dikin. Belê. Mamosta Êke Nîşmanî Kurdistan çend şiyaye kadireke nawan taybet eger em bêjin li devera Badînan berhem bînît ku di paşerojê de jî em bêjin ku ev kadire bişêtin pitir îstîfadê li Êke Nîşmanî Kurdistan biket. Bêguman yanî li devera Badînan eger em bên sehkênê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan xwedan jimareka kadirên dilsoz û pêgehiştî ye û Ez şên bêjme te Yeketî Nîştîmanî Kurdistan weko çi hizbê dîtir nîne. Yeketî Nîştîmanî Kurdistan medresa pêgehandina kadira ye. Li devera Badînan jî yeketiyê bi dehan kadir yên siyasî, kadirên yên eskerî, kadirên yên hikûmî yê perwerde kirîn û ev rûkeyên xizmetê dikin. Lê ewan barodoxên ku li devera Badînan peyda bîn Kêmasî hene ne di astê tumuh û bijîn xasta me de ye wekû kadirên devera Badînan. Belê. Mamosta li vêrê şên bêjin ku eger bernameyekê dî bihête danan bo çêkirin yan jî dirustkirina kadirekê man yê nawend. Vêrê çi pêtiviye bihête kirin ku pitir bişin kadirekê çalaktir û yê yê baştir berhem bînît ku paşerojê de çi pê nevêtin eger kadirekê baş hate berhem înan ew layanê kadirî berhem tînî jî dê faydeyî bînîtin. Yan çi bername bihête danan bo dirustkirina kadirekê baştir? Ez xwe dibêjim serbor pitir kadirî dirist diketin ji xwe xol û û wan tiştê tenê. Ji ber vê çendê yanî devera Badînan an li her devereka dîtin an her her hizbek bivêtin kadirî peyda biketin kadirekê vica her buwarekî dabîtin pêtiviye hizb ewî kadirî rî bi rî tecrûbê biketin, rî bi rî serborê biketin. Heger ez bo te weko nimûne bêjim. Heger Yekîtî Nîştimanî Kurdistan vêtin bo çend salê dîtir hindek kadirên yê bijîn parlementara perwerde biketin. Pêtiviye her ji ev rûke an berî çendekê jî yanî ji roja dîmayîkhatina hilbijartina û ragihandina encama çend kursiyê parlemanî wê hizbê înayne mefrûz e hinde. Kadirên genc bidan gel wan parlamantara bo hindê di xîlalî wan çar sala da fêlî karê bêjîn yê yê parlamantariyê bîtin. Zêdebarî vê çendê jî yanî pêtiviye evroke dinya roj bi rojê berev pêşkeftinê çêtin û ser kadirê me yanî pêtiviye ku Mustecadatê dinyayê de bi zîtirîn wext bizanîtin ji ber vê çendê yanî hinartina kadira bo dervê welatî beşdarîkirina kadira di xol û semînara dervê welatî de eve jî bite egerê hindê ku kadir pê bigehîtin û pêş bikevîtin. Taybet Yeketî Niştîmanî Kurdistan endameke karayet rêxirawa bijîn Sosyal Demokrata dinyayê de û cenabê Mam Celalî cêgirê Serokê wê rêxirawa hemê ye. Çi in yanî her çend hende pêngavê hatine havitin pirêya wan peywendiyên xwe li gel hizbên sosyal an yê nêzîkî Yeketî Niştimanî Kurdistan li derveyê welatê li Ewropa li Amerîka mifayê jî werbigirin û kadrê Yeketî Niştimanî Kurdistan jî pê bigehîtin. Zêdebarî vê çendê jî yanî Yeketî Niştimanî Kurdistan xasleteka dîtir a heye. Yanî em wekû kadrên yeketî wisa perwerde kîn ku em xwe bi xwe li dîva dîva dîv wergirtina pêzanîna li dîv xwe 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 rewşenbîr kirinê bigerîn çunku berdewam yeketiyê kadrê xwe wisa ye fêl kirî her kadrêkî yeketî li her cihekî bîtin ew endam mekteb siyasî ye ew Mam Celal e ew cihê biryarê ye. Belê. Belê mamosta eger peyva te ya dumahîkê me gorê bît eger bi kurtî tu peyva xwe dumahîkê bêj. Careka ter bi vê helkefta pîroz pîrozbayê li xelkê Kurdistanê û dost û layengir û kadirên Yeketî Niştimanî Kurdistan dikem. Hêvîdar im Yeketî Niştimanî Kurdistan û ez bawer im Yeketî Niştimanî Kurdistan di sala bihêt de pêşkeftinê di baştir, destkeftiyê di baştir bo gelê Kurdistanê bi dest vebînî din bi taybet di vê qonaxa evroke Herêma Kurdistanê û devera Rojhilata Naverast û Iraq tê de derbas bitin ku qonaxa gelek gelek nazik e û Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi hikmeta siyaseta xwe evroke ku siyaseta Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo çareserkirina van qeyranê tenê, van kêşê tenê siyaseteke ya meqbûl e ji qîberî cada Kurdistanê ve. Ji ber çendê erkî ser milê Yeketiyê ji her layekê tir mastir e çunku Yeketî Niştîmanî Kurdistan hizbeka berpirs e. Hîç wextekî Yeketiyê ji berpirsayetiyê nereviye û umêdeka mezin jî xelkê Kurdistanê bi Yeketî Niştîmanî Kurdistan heye û ez bawer im Yeketî Niştîmanî Kurdistan dê şêtin bi ruha lêbordeyê û mebde'ê parastina berjewendiya giştî û ferzkirina berjewendiya giştî ser berjewendiya Yeketî Niştimanî Kurdistan dê miletê Kurd ji vê qeyranê derbas bike. Belê. Belê Zekî Ramadan kargêrê Malbendê Çarê Yeketî Niştimanî Kurdistan zor spas ku tu ev reket gel me de amade bûyî zor spas. Belê bîneran li virê jî em hatine dumahiya xeleka xwe ya evrokê hêvîdar in ku me şiya bîtin xizmetekê bo hewayên barêz bikin ta xelekeka dî û babetekê dî xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatir hewe.